Kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê yek ji dehan kampên li derdora sînorê parêzgeha Dihokê ne û nêzîka 5800 xêzanî lê niştecî dibin û bi dehan projeyên xizmetguzarî hatine encamdan li nava kampa Domîz û yek ji wan proje belavkirina 654 qaîde li nava kampa Domîz yek û Domîz du ya ku tê nasîn bi navê Kampa Faydê li ser wan kesên ku bi rengekî neasayî xêbetê xwe vegirtibûn ku tê nasîn bi navê kesên eşwaî û li ser belavkirina wan qaîde Rêvebera Kampa Domîz Sitlêlan Salih wiha anî li ser ziman. Rastî ev qaîde yanî daxwaza Kampa Domîz, îdara Kampa Domîz me ji UNHCR kir çunku me gelek eşwaî hebûn li Kampa Domîz ji 2012 eşwaî heta nû keyt mayn. Ser esasê daxwaza me UNHCR qebîl kir ku 438 qaîde li Domîza yek ava ketin û 216 qaîde li Domîza duê. Taban îxtiyara wan aîla bes ew aîlêt eşwaî ev li Kampa Domîz ji 2012 ji 2013 me ew ê îxtiyar kirîn. Her wisa jî bi nisbeta cihî jî me hindek meqayîsê danayîn, me hindek dereceyê danayîn. Taban lijnek hate teşkîl kirin. Ji UNHCR, PWJ, mumethilê penabera bi xwe, ji îdara me, ji NRC ev hemî lijne bû. Lijnê derece danan taban. Bes me teqrîben 63 aîle UNHCR ewan jî dibêjinê qismeke community services yanî riaya îctîmaî ye. Ew halat dixwastin. Taban me halat wan jî qebîl kirin. Bes me heşt refid kirin. Çunku heşt ne dîv meqayîsa û standara dabûn. Bes ew ê dî jî hemî bi wan kesa hatine tewzî kirin. Ew kesê li xîvetgeha Domîz li eşwaiyata dijiyan. Komîta belavkirina van qaîde gotê encamdan ji rêxirawa UNHCR û Rêveberiya Kampa Domîz û nûnerê penabera û kompanya cîbicîkar û li ser şert û mercên belavkirina van qaîde yek ji endamê vê komîtê wiha ji ARKê re axivî. Êkîş wa merca yanî ya bîdayet û geleka serekî hereka serekî vêtin ew penaber di kempê de bijîn û di eşwaiyata de bijîn. Zayden piştî hingê mercêt me me hebûn me pênc kes şeş kes munazame lijne bûn. Me malumatê hemî penabera xir kirin ev ê di va eşwaiyata de dijîn. Ser esasê jimara formê ka formayê 12 siye 13 siye 2012 yanî 2013 ye. Hingê ev mercet gel va xala daxilî sîstemê komputerî bûn û sîstemê komputerî şî dibêjin hekeyt komputerî şerazana me mesela ey bo zêd dayê bo Excelî cedwelê Excelî da derkevîtin. Mesela êkî de xalê wî bûne not noqta êkî ma xalê wî bûne heştê êkî bi vêca dîf wa xala me qaîde û şengiste danî. Kampa Domîz û piştî çar salan ji damezrandina wê dibe yek ji bajarên mezin li parêzgeha Dihokê û pêwîstiya wê heye bi gelek projeyên xizmetguzarî lê qeyrana aborî ya ku Kurdistan tê re derbas dibe bûye sedema necîbicîkirina wan proje di van demên nêzîk de. Ji Kampa Domîz, Cemîl Osê, ARK.